Belê temaşevanên hêja niha jî mê biçin Nîmsayê li gel Serokê Xwecehiya Nîmsa ya Nûneratiya Ewropa ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Cim'a Brahîm mamoste dema te baş bi. Mamoste we civînek li dar xist ji bo çalakiya hevdehê mehê Roja Ala Kurdistanê. Baş e amadekariyên we yên dawî ji bo wê rojê li Viyenayê çi ye? Wekî bengawaziya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Kurdistana Rojava me pêk anî û me guftugo kir li ser vê yekê û em gihane wekî sîxetnî muşterek bi hev re û em ê roja hefteyê vê mehê em ê karekî bikin ji bo rakirina ala Kurdistanê, roja ala Kurdistanê ya ku di di Cumhuriya Mehabatê bi serkirdeya Qaziyê Mihemedê Nemir û Serok û Nemir Berzaniyê Nemir ew jî em jî li vî derê wekî piştgir ji bo bengewaziya Serok Berzanî ji bo azadiya Kurdistanê û piştgiriya Pêşmerge em wekî Xoceya Nemsa em ê xwedî lê derkevin û em wekî bengewaziya xorta wekî Xoceya Nemsa jî em xwedî lê derketine û em minêkar in ku miletê me bi tevayî xwedî li vê bengewaziyê derkevê û roja hevdê alê hevdê vê mehê Roja Ala Kurdistanê ye û me daweyî her kesekî Kurd û Kurdistanî kiriye li bajarê Nemsayê ku em komcivîn bibin saet sisê li Karlsplatz Opera em ê li wî derê dest pêşindanê bikin. Baş e mamoste, hûn ê daxwaza çi bikin yanî li tenîşt Ala Kurdistanê hûn ê çi sloganan bilind bikin? Sildanê me wekî yek jê Roja Ala Kurdistanê ya di Roja Azadiya em piştgirî bo bengewaziya Serok Berzaniyê em dikin ku Roja Azadiya Kurdistanê bê û piştgirî ji bo Pêşmergê Kurdistanê ê ku ana îro ro li sengera şer dikin em piştgiriya wan dikin. Baş e mamoste, hûn dixwazin çi nameyê yan jî çi wêneyê bidin welatên Ewropî bi van çalakiyên xwe? Wekî namakê em ê bigîne wek hikûmeta Nemsayê ku em ev roj roja ala Kurdistanê li cem miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê. Belê gelekî spas Cuma Brahîm Serokê Xwecehiya Nemsa ya Nûneratiya Ewropa ya Nekesê bi awayekî zindî ji Nemsayê tûlgel me bû.